Li Zanîngeha Dîcle'ya Amedê hevde akademisyenên Kurd bi biryara li jineya Wezîran a Tirkiyeyê ji kar hatin avêtin. Sendikaya Mamosteyan a Amedê îro derbarê rewşa endamên xwe de daxuyanî da çapemeniyê. Beriya sê rojan Mamoste Ango akademisyenên ku ji kar hatine avêtin, ji aliyê polîsan ve hatibûn desteserkirin. Hevde Mamoste du rojan di müdûriyeta ewlehiya Amedê de hatibûn lêpirsîn kirin. Du roj, 5 saat bine çavan daman. Evye der hakê me de yek şahîdê nepenê hebûn. Ew zî tiştekî direw rastî de eleqa min pê tune ye. Ez çûm min komelek de perwerdehî dayê. O saat bun gotun de tekoşina me bide me emseri natavini inşallah van roje tank da eme ve berxodane be ve hevgirtine eme bidil xoşir rabın. Serokê Sendikaya Mamosteyan Recep Şimşek dibêje, hukûmeta Tirkiyeyê bi zanebûn Mamoste û akademîsyenên Kurd ji kar dûr dixe. Armanca hukûmeta ew e ku kes û saziyên dijberên xwe bêdeng bike. Eğitim sen tenê bi dengekî bilind, em bêjin desthilatdarî û em bêjin tiştê ku desthilatdar dikin, hukûmet dikin, tenê rexne dikin. Êdî tenê bi wan re dimeşin, pir dengê xwe nakin. Ji ber wê yekê em fikra me ev e ki em ji buna hukûmetê, ji buna desthilatdara talûketên xwe ya kirin. Me heta na piştgiriyê çawa endamê xwe ra kir, em ê baqe dimisyenê xwe ra ji vê piştgiriyê bidin. Di hêla aboriyê de hewcebke di hêla hiqûqê de. Piştî hewlana darbeya 15 tirmehê 400 akademisyenên zanîngehan ji aliyê hukûmetê ve ji kar hatibûn avêtin. Kesên ku ji kar hatine avêtin, amadekarî dikin ku serî li dadgeha mafên mirovan a Ewropayê bidin. Gönül Morkoç, Orient News, Amed.